ولی دیالوگك نابینا دو پارتین سرکین ترکیه AK Parti و CHP ده دستپیکریه بردوام دکن گلو اف دیالوگا کو هی چه کارگری چه باندوری ل نرمبونا سیاسته یانجا اسایبونا سیاسته ل ترکیه دکن کاربدانین ویجی چنه زکی آکو چندامیری ببریا AK Parti شاخه دیاربکری سودیامه دیاربکری میوانی منه سلاف بوده که زکی Zeki proseyek nû di siyaseta Tirkiye'de ya nermbûnê dest pê dikin? Selav reis. Belê Türkiye konseptik nû dest pê dikin. Ev ya jî di nav du partiyê serekeyê mezin dayê. Rewşa Türkiye li ortayê belî ji alî aboriyê zeafek mezin heye. Fakat di du hilbijartina re van partiya hatin cem hev ku van pirsgirêkê mezin em dest bidin hevdû em karin hel bikin ji ortaya rakin. Wekîk em giz zanin AK Parti ev ya demek dirêjê bi MHP re iqtidara xwe dewam dike. Ji alî dinê de alî muxalefetê ew pêşeş hep partiyê dinê hatibûn kêleka hevdû di wî alîkirê de muwafaq nebûn feqet CHP li hilbijartina belediye de pêş de çû bû partiya yekemîn. Di vê derê de Erdoğan û partiya xwe muhatap li ser muhatabiyê Özgür Özel û partiya wî dîtin. Çünkü AK Parti van kanûnê bingehînek dibe degiş bikin bi wasta MHP nikar bike. MHP karşı demokratikleşmeyê dünya alem giş fiyazane. Fakat wan kanûnê nûyek tu bînî ekev ne çêtir be qe îcab nake meriv degiş neke. Ji wî hawayê daha demokratik, daha insani eger wê bê ortê diya MHP nabe. Ji alî de sıxıntı û derdê CHP mezin çi ye? Ew jî di nava wî de hinkê netewperest hene. Ji wan re dibên kî ulusalcî vana ji nasyonalîst partiya Hitler bile xerabtir in. Ana dibên li Awropa way nîjaperestî pêş de çû nîjaperestiya Awropa û a Tirkiye neyek. Ji bo çi viya dibe? Ew dibên kî bira nîmetê daha zêde em bidin welatiyê xwe. Vîya li Fransa away li Almanya away dibên em xwediyê vî welatî ne ek di dû rehatine bira weka me bi rehet jiyana xwe nekin. Ama nîjaperestiya Tirkiye apayrî vana kî pir dijminantiyê bi Kurda ra bike ew daha zêde dibe nîjaperest. Ew daha zêde dibe milliyetçî. Yani heta ki Zeki tam di vê çerçeveyê de min dixweste işte bipirsim. Yani بحثا نربونی سیاستی ده تکرن لی قیوم تیدانین گلو اویک yani ne çelişkiye ke ne probleme ke evye. Tabii çelişkiyek mezene. Li gorak mezem tahmin dike. Ortaya xwaneyi bütün basın eciviyatı beji. Li Antalya Kepes olay ki ayrı devam dike. Li Hakkari mesela ki ayrı. Herkes fiyatını şu zaman. Ez tahmin dikim ev nezik buna Özgür Özel û Tayyip Erdoğan hem ji bo ji van çelişkiya xelas bibin hem jî tiştê daha rast bikin. Te qala demokratleşme bikî mafê mirova bikî te bêj alîkî da manzara Hakkari'ye bînî ortaya. Kes mer bawer nabûye way. Ji ber wî tahmin dikim ev nezik buna Özgür Özel û Tayyip Erdoğan û Xalq Partî AK Parti'ye bi samimî bi dil devam bike gerek van çelişki mîna Hakkari artık ne? Yani meriv kîja partiye dibe bira bibe. Rastî roniya vî welatê, rastî roniya van insana huzur evan ji me re gerek pêşiya her tiştî de be. Peki Zeki dîse pirsekê girêdayî demokrasiyê bikim. Yani niha mesela ez û tu em Kurdin 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê hene
Yani mümkün türlü Türkiye zamanı Şükür Kurdî Xwedê. kabul neke, nasnama Kurdî kabul neke û demokrasiyê ava bike. Valla ek netu fikr Bəli. û ramanê wan li ser welat û welatiyê Tirkiye be meze nêzî 2 trilyon dolara ji heştê û çara hetanê îro li ser navê terörle mücadelê van insana bi top û tank û gula dayî gule. İnsan kuştunu bidiya. Viya ji bo aboriya Tirkiye ba ana Tirkiye li rojhilata navîn heta li dünyayê devletek belîkirî bû. Acaba ek bir devlete idare etkin vicdan bu ara tune, akıl tune. Çima van insana te kuştun? Hem jî peri xwe bikuşî, insanê xwe xwe bikî düşman. Yani hink gerek artık ji vî saetê şûn da bibin êdî bes. Başka rê tune dibiya da. Belê. Ev welat di destê hinkê baqil da ba. Ev tim dibin. Li Erzurumê bûs patentî heye, li Antalya millet dikeve behrê dikeve denizê. Vî nimetê hanê destê her kesî tune. Fakat velatik hatta bibêjî bi ciyê baş e, temiz e, iklimê wek hevdûne xweş in ama bi nezanî idare dibe. Gelek Bi spas. nezanî idare Belê. dibe. Belê. Gelek Gerek spas pêşiya gote bêbê girtinê. birêz Zekî Alkoç ji Ser. Diyarbekirê gelm bû spas.